Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqa ey got pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanên gelî xwişk û birayên hêja selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev da bi xêr hatin ser çavar hatin gelî temaşevana ve aleykum selam ve rehmetullahî ve berekatuh van hevalên ku silav dana. Em ji wan re dibêjin ve aleykum selam ser çavan. Gelî temaşevana îro ji sûretê Furqan Em hewlo çend ayeta bi kinîtî me ku em ê ji hev re bêjin wextî tenga li gundê Xelîla ji mexrebê re hindik maye. Lê belê em ê çend ayeta ji sûretê Furqan înşallah em ê bêjin. Rebê alemê behsa roja qiyametê ka halê bawermenda û halê kafira wê çawa bê. Vanê zalim, vanê kafir ê ku li ser erda Xwedê Teala di dinyaya Allah Teala de qanûn û nîzam û şerîeta wî qebûl nekirina, înkar kirina, qanûna Xwedê Teala û pêxemberê Xwedê Teala Quran û Îslam qebûl nekirina û wan li cem xwe qanûn û nîzam û sîstem çêkirina weke layîqliqê û demokrasî û komûnîzmî û sosyalîzmiyê û qanûnê beşerî ku ji xwe re qebûl kirina halê Kafira û halê bawermenda halê mu'min û muslimana wê roja qiyametê wê çawa bê, Rebbê alemê behsa wê dikir bê ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. Yewma wê sûretê Furqan ayeta 22 û berdewama wê dibê ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. Yewma wê roja yerewnel melaîketa roja ku êdî ev kafir Ev zalim wê bi çav melaîketa bikevin û melaîket wê ji wan re bêjin La buşra yewmeizin lilmucrimîn Îro ji zalima re ji kafira re mizgînî nîne. Mizgîniya xweş, mizgîniya bi cenetê, mizgîniya bi riza Allah Teala, mizgîniya bi rehma Xwedê Teala ji wan re nîne. Ve yeqûlûne hicran mehcûra û wê bibêjin ji warê wê were gotin ji vê cenetê û ji rehma Xwedê Teala werne dûrkirin û werne perdekirin. Bê çawa di dinyayê de vana xwe ji qanûna Allah Teala xwe ji kîtaba Xweda xwe dûr dikirin, perde dixistine navbera xwe û qanûna Xwedê û dînê Xwedê û îslama Xwedê de, eynî wilo jî roja qiyametê wê ji rehma Xwedê Teala wê werine dûrkirin. Deydî van kafira, va zalima di dinyayê de heger sedeqe nin, weke alîkarî nin, xizmet nin kiribin, sileyê rehmê bi ser eqrebayê xwe de Ha çûbin yan jî ji mêvanê xwe re xizmet û îkram kiribin, însanekî feqîr û şerpeze çûbin alîkarî jê re kiribin gelo ev qenciyê kafira roja qiyametê wê çawa bê? Yanî ev qenciyê ku bi vî şikilî di dinyayê de kirina Xwedê Teala dibê weqedîmna îla ma emîlû mîn emelin. Ew emelê di dinyayê de ku kirin weka alîkarîka pera, xwarinê û cila ji însanan re kiribin, bi ser eqrebayê xwe de çûbin, mêvanê xwe re xizmet kiribin, ji însanan re xizmet û alîkarîke kiribin, divê van emelê ku kirina em ê herin dest bidine wan û feceelnahu hebaen mensûra divê em ê wan emelê wan weke ba weke wê toza ku li ber bayê herê em ê hemîkî bi bayê de berdin. Tê divê taba wî li ber bayê çû. Yanî van kafira ev emelê wayê qenciyê wayê ku di dinyayê de seresera hinek qencîn in, xizmet in, alîkarîn in kiribin, xwe tane dibê amê wane li ber bayê berdin. Bêya wana diçin. Lewra şertê wê ne li ciha, şertê qebûlkirina emel çi ya? Şertê wê ew a ku îman û bawerî bi Allah Teala û bi kîtaba wî û bi Qur'ana wî, bi dînê wî, bi pêxemberê wî îman û bawerî anîbin. Ê vana ev şert naniye cih. Ê Xwe Teala dibê roja qiyametê em ê van emelê we hemû bi bayê de berdin. Yanî evane hemû diçin. Lê di dinyayê de Xwedê Teala heqê qenciya wan wê bidê wan. Yanî xizmetek, alîkarîkek kiribin, ji mêvanê xwe re xizmetek kiribin, ji însanê. Şerpeze û feqîr.